Yanî warê aborî helbet li Sûriyê û bi taybet li Rojavayê Kurdistanê helbet wê girêdayî be bi warê aborî yê cîhanî. Tişta balkêş îro yanî îro bilindbûn û daketin hebû di nirxê dolar himberî euro. Ya din ya tişta balkêş îro nirxê zêr ya cîhanî yanî daketin hebû. Yanî berî du roja 125,000 lêreyên Sûrî bû. Îro em dibînin daket 118,000 lêreyên Sûrî. Em bînin li ser nirxê pêdiviyên jiyanê yên rojane em dibînin hinek erzanbûn heye. Yanî wek nirxê şebeşa li Rojavayê Kurdistanê îro meselen kîlo bi 350 ye, nirxê betêxa bi 250 ye, bi ecanê sor bi 450 ye, xiyar bi 600 ye. Em bêjin wek tirî bi 1000 ye, incas bi 1000 ye, xirtik bi 600 ye kîlo, bi ecanê reş bi 200 ye. Bi rastî gava nirxê vana dibînin, em dibînin erzanbûnek heye. Lê dikarim bêjim yanî berhemên hene rola metirsîna ji vîrusa korona heye di buhabûna wan de. Yek jê leymûn. Îro ro leymûn li Rojavayê Kurdistanê tê firotin bi 3300. Her wiha sîr tên firotin bi 3300. Yanî bi nirxê dolar û nîvkî. Ev jî sedema ku xwestina xelkê li ser van her du berhema hene ku xwe biparêzin ji vîrusa korona. Dikarim bêjim yekemîn car yanî ev her du berhem vê buhabûnê têne firotin li Rojavayê Kurdistanê.